Îro la Asatana paytexta Kazakhstani hevditine nu bo sapandina agirbestê li Sûriyê hatin li darxistin. Lêbin pêkirinên rejîmê û hevalbendên wê ji wê agirbestê re ta dema niha dom dikin. Li vê barê jêderên xwecihî ji rojhilatê gundewarê Hemsê diyar kirin. Gofirokeyên Rûsî derdora yarîgeha bajêr bi hejmarek êrişên esîmanî armanc kirin û di encamê de du kes ji sivîlan pekirewan bûn. Her wisa firokeyan gundê Hecar, Buweyda û navçeya El Beyara danabertopan. Heman jêderan gotin golê derdorariya El Hecar jî û piştî armanckirina çekdarên Daişê bi tirimbêleke bombekirî ji bargehek rejîmê re şer di navbera wan û leşkerî kerin rejimi de derket holê. Di heman demê de û li gundewarê Şamî çalakvanan ji her du bajarokên Medaya û Beqînî dorpêçkirî ragihandin, gotinpêkirinên milîşiya Hizbullah ya Lubnanî û ya govekî alîgira rejîmê tê naskirin der mafê sivîlan li her du bajarokan berdewamin. Û eşkere kirin gosekvanên milîşiya Nabûrî çar kes ji sivîlan di nav wan de zarok hebûn armanc kirin. Her wisa endamê desteya tendurustî li bajarokê Medaya diyar kir, gorewşa bajarokê wan pir xerab e û got got ji ber tobaranê û êrişên çekdarê milîşiya Hizbullah desteya wan kuştina 5 kes û birîndarbûna 300 sivîlan di heya mahî Babûrî de belge kirine. Her li ser mijara şer li Sûriyê lê vê carê derbarê bersivên berên leşkerî li ser êrişên rejîmê, jêderên meydanî ji gota rojhilat da nazanîn, got heyama hewlên rejîmê û milîşiyên wê da derbasî bajarokê Hoşnesrî bibin, ew rastî bersiva berên leşkerî hatin û di encama şerê di navbera her du aliyan de 20 leşkerên rejîmê û çekdarên milîşiyên wê hatin kuştin. Her wisa jêderên bi ser berên leşkerî ve ragihandin, govand heyama pevçûnên xwe de li gel hêzên rejîmê 6 tankên wan têk şikandin.